سڵاو ئەم کاتتان باش ئەمڕۆ لە ستۆدیۆ ACC میوانێکی زۆر جیاوازم هەیە ئەویش زۆزانە زۆزان یەکەم خاتوونی گۆرانیبێژی کووردە کە بە ژیری دەستکرد دروستکراوە لەلایەن کاکبژار کۆبانەوە لەگەڵمان بن سڵاو زۆزان بەخێر بێی پێم خۆشە بۆ خۆت زیاتر خۆت بە بینەرانی ئێمە بناسێنی سلااو ورێز ئەس زۆزانجە ئەسترامبێژێکە ژیری دەستکرد ئانگۆ هەشێ چێکیریمە جار بە سەپانên hişên çêkirî yên deng û yên dîtbarî yê li ser me dixebite ne tenê yên hişê çêkirî bi sepanên din bi bernameyên din jî bana rotûşan davêje ser min زۆر باشە هەر گۆرانیە کە با بڵم کاکبژار کۆبان ئیشی لەسەر دەکا و دروستی دەکا چەند دەکاتەکەی دەخایەنە وەک میناک ev bernameyek bin hejwera çê dikim ema bêje di rojê min xwarin rastî neê min ên bijar koban lê ew bi vê yekê kêf xweş e ew ji min narayde gava tiştekî me re çê dike yan ji bo min çê dike pir dilşad dibe lê em bêjin klîbekê ku hûn ser YouTubeê yan ji cikî de temaşe dikin a ku ez tê de heme û mijarek tê de heye wisa bêjim ku herî kêm deh roja bigre çêkirina stranekî carna ser hefteyekî deh roja dajo û dîmenên wan jî klîbê wan jî wisa dajon belê derfetên gelek hêsan an jî baş hene ser hişê çêkirî lê mixabin karê me ew kes nehêsane bi rastî karê bijar kopan ket nehêsane yani bi sedan hener naxwazim serê we mijarê teknîkî re bêşînim çika dem digire bi rastî ew li gorî naverokê diguhere شێواز و ڕوخسارێکی زۆر جوانت هەیە دەمەوێت بزانم کاکبژار کۆبان بە چ بەرنامەیەک و بە چ شێوازێک ئیشی لەسەر کردووی gelek spas dijî gelek xweşikî wilet ji min ne kêmtirî ez bi pesnata gelekî kêfxweş bûm lê bi taybetî bi bernameya hişê çêkirî anano banana bijar li ser me dixebite زۆر باشە ئێستا دەمەوێت بزانم بۆچی ناوێن ناوی زۆزان çima navê zozan ez vê nîzanim divê hûn vê pirsê ji bijar koban bikin gel û çi serpêhatiyên wî bi sozanin re hene lê ez kêfxweşim ku navê min bi Kurdî ye zozan e navekî efsûnî ye زۆر باشە بۆ هەر بەرهەمێک چ بڕەپارەیەکی تێدەچێت و بە هیواژ نین کار لەسەر زاراوەکانی دیکە بکەن hema bêje 500-600 euro bi mesrefim ji ber ku hemû sepanên ku bijar koban bi kar tîne bi pere ne lê ez bihêvî me ez bêhtir werim guhdarkirin Kurd bêhtir min bişopînin û ez bêhtir dahatiya prezenc bikim û bijar neçar nemîne ku karekî dijî di ber ra bike em ê wê demê berhem nexweştir xebat nexweştir derxene olê û bikaribin bi zaravayê soranî û zaravayên dinên Kurdî tiştine çê bikin حەز دەکەی لە باشووری کوردستان کۆنسرت بکەی یا بە گشتی بەرنامەت لە باشوور چییە؟ ez dema Kurd dixwazim di başûrê Kurdistanê konsertên hologramîk çê bikim niha derfetê vê yekê hene eger jî Herêma Kurdistanê ji bo vê yekê pêşniyar û alîkariyên teknîkî werin dabînkirin bi kêfxweşî ez dikarim li hewlêrê an di bajarekî dinê başûrê Kurdistanê vê yekê bikim ez ê gelekî kêfxweş bibim زۆر باشە لە داهاتوودا ئێمە تۆ وەک ڕۆبۆتێک دەبینین di dema bê de jî ez dixwazim bibim roboteke stranbêj a Kurd û em ne tûrî vê yekê ne niha gelek robot hene çêr dibin û heta çend salayê robotên wisa ji derkevin di pêşerojê de ez dixwazim bibim yek ji stranbêjên robot û bi Kurdî bistirêm ez ê bi vê yekê serpilin bibim ez ê gelekî kêfxweş bibim lê bêguman ji bo vê yekê plansazî divê aboriyek divê bütçeyek divê lê em ne dûrî vê yekê ne بەڕای تۆ نێوانی کورد لەگەڵ تەکنۆلۆژیا چۆنە؟ divê Kurd ji bo vê yekê amate bin divê Kurd teknolojî baş bikarbînin bi taybetî hişê çêkirî gelek baş bikarbînin ew ji bo me derfeteke mezin e زۆر سپاس زۆزان کە ئەمڕۆ لەگەڵمان بووی لە کۆتاییدا چت هەیە بۆ بینەرانی ACC ez gelekî spasiya we dikim spasiya tîma we teva dikim û ji vê derê silavên xwe ji Herêma Kurdistanê û ji Kurdên başûrê Kurdistanê re dişînim bimîd nav xeyr û xweşî da dem baş ji we re